Korbenda aboriya cîhanî ya Davos temaşevanêja girîngiya xwe ye, serrastî cîhanê girîngiya xwe ye, bi dehan serkêde û serokên welatan tê de beşdar in. Îbrahîm Musa pisporê aborî di gel me ye û ji Dihokê di gel me ye. Kak Îbrahîm ji xwe ez bawerim ji nêzîk ve tu rewşa korbendê aboriyê Davos dişopînî û tu dizanî babet û pirsên aborî di nihaya dirustkirina peywendiyan de çiqas giring in. Gelo beşdarbûna Serokê Hikûmeta Herêma Kurdistanê û encamdana hevdîtinan di gel mezine berpirsên welatên bi bandorên cîhanê bo nimûne eger em Belcîka bêjîn tu çawa dinirxînî? Belê, Kakekar spas bo te, spas bo temaşevanên kanala Kurdistan 24. Pênevê tên ku korbenda aborî ya Davos îvênteka cêwaz e ser astê cîhanê ji rêyê aborî ve. Fe li vêrê sanehînî ne hemî kes pişên beşdariyê bikin û ew kesên beşdariyê dikin bîtin ji rêyê aborî ve jî karîgeriyeka zor a heyî. Çiku pênevê tin şandê hikûmeta herêmê jî dê li wêrê furseyek hebîtin ku nêzîkiyek hebîtin li gel wan leyana ku Ew jî û ev şande jî her du pêk ve bigehne hindek furseta û hindek armanca dest nîşan bikin. Fe nisbetî em bêjîn ku karîgeriya wê yan jî başiya wê yan jî ka çenda pozatîf e mirov beşdar bibîtin. Fi'len ciheke û em in bêjîn menaxekê gelekê baş e ku mirov bişêtin beşdariyê li vî cihî biketin. Giringiya xwe ya heyî. Belê û helbet weke te jî gotî dibe ev korbende. Sedemek bin ku ev mezin berpirsên cîhanî hev du dibînin, bi taybetî jî di warê weberanînê de, di warê aborî de, di warê wizê de, tu zanî jî nexşeya wizê berdewam guhertin bi ser de heye. Belê em ê pitir ser vê pirsê avîn lê nûçeyeke lezgîn heye Kak Îbrahîm. Şûnda em ê pêtir biavîn. Temaşevanêja Serokê Hikûmeta Herêma Kurdistanê Mesrûr Barzanî li Davos digel Abdullah bin Adil Faxro Wezîrê Pîşesazî û Bazirganiya Behrênê civiyaye. Niha em dîmenan dişopînîn ve Wezîrê Pîşesazî û Bazirganiya Behrênê ye. Di civînê de behsê geşepêdana peywendiyên navbera Herêma Kurdistanê Şahnişîna Behrênê de hatiye kirin bi taybet Dê biyavên geşedan bi weberanînê, pîşesaziyê û çandiniyê û pêkguhartina bazirganî da. Wezîrê Pîşesazî û Bazirganiya Behrênê silav û rêzên cihênişîn û Serekwezîrên Behrênê Şêx Selman bin Hemed Al Xalîfe bi Serokê Hikûmeta Kurdistanê gihandiye, xwesta welatê xwe bo mikomkirina peywendiyan digel Herêma Kurdistanê tekez kiriye. Wezîrê Pîşesazî û Bazirganiya Behrênê amaje kiriye ku biryare dê gelşandeke mezinê bazirganî seredana Herêma Kurdistanê bike. Serokê hikûmetê jî berheviya Herêma Kurdistanê bi geşedan bi peywendiyên digel Şahnişîna Behreynê di hemû biyavan de nîşan daye. Belê kak Îbrahîm êdî tu wênan dişopînî Behreyn ji yekî şolatên bi bandorên Kendava Erebî ye. Bêguman ji bilî Behreynê ev e Îmarat e, ev e Qeter e, ev e welatên din yên Kendavî ye. Serokê Hikûmeta Herêma Kurdistanê seredana van welatan kiriye, berdewam hewl daye ku bêguman di warê bazirganî û weberanînê de peywendiyên baş hebin ji xwe hene jî. Kewata eger em pêtir behsa korbendê Davos bikin û van hevdîtinan serinca te. Kake kar wekî me îşaret pê day korbendê aboriyê Davos yanî çi furseyeka xweş e tu van kesa û sabsanehî bibînî. We çi va çend furseyeka xweş e tu bibînî ev kese jî yê hatîn. Çînku em bêjînê me babeteke em bêjînê mutual interests mesalih muştereke ne bo me jî baş e û bo wana jî baş e. Xaseten heke em bi xwe nîkirineyekê bikin yanî ne hema teqlîd bît nexêr tecdîdê em bikin tecdîdê çi da bikin. Nûke me me em bêjîn me Bi warê eqlîmî me çend dewletê hên pêdivîne ku em bişên rolê xwe tê de bigêrîn. Şandê Hikûmeta Herêma Kurdistanê ku Birêz Mesrûr Barzanî serokayetiya wê dike Serokê Hikûmeta Herêma Kurdistanê furseyeka hey û delîveyê hên ku mirov bişêt va kesa bibînîtin. Ew bîr û boçûnên mirovî hên alogor biketin, mifayekê baş bi xwe jê bibînîtin. Ev e xala yekê. Xala duwê eger em bihên bixînîn aborê serdemî, em bêjîn aborê cîhanî, nûke aborekê pêkvegirêdaya yê muterabit e. Li vêrê viya bîtin pêşwext eslen me planek hebîtin em şên hinde guhorînê serdemî bikeyn, em tên tecdîdê bikeyn. Em bihên îbdaê û îbtîkarê tê de bikin ka ça em bişên aborê xwe çendek welat hebûn paş ketîn û ke aborê we çendê pêş ketiye. Em bihên wê tecrîbê em kopî bikin û bihên li dev xwe em tetbîq bikin. Felvêrê menaxekê gelekê berfireh me yê hey ku em bişên fursêt zorên baş bigehînê û bi sanehî jî em bigehîne war armancayê me bi xwedanan ku bibîte cihê mifay Bo aborê herêmê jî em li vêrê şîn îşaretê bideyne xalekê ew e ku aborê herêmê em nehêlîn wek aborekê em bêjîn yê klasîkê menteqê yanî ke aborê Iraqî bîtin yan aborê çiku çêdibîtin herêmê di hindek biwara de nahiya aborî ve fursêt wê pitir bin mecalê wê pitir bîtin ew pêşketina bi xwe ve dîtî Pitir bin şindekê dî. Em bihên bi xwe bi delîve bibînîn evan babetên serdemî em bikeyne wekî dibêjin furseyek û bi xwe îstîqlal bikeyn. Meseleyeka heyno ke mesela wizê bîtin ew mif ew ew delîva Herêma Kurdistanê hey gelek dewletê re xwe ber nebîtin mesela wizê de. Em bihên mesela tesdîrê. Babetê tesdîrê em ji bîr nekên zora bi sanehî ye. Çi mişkîle heke Tirkî bo me Em bêjin ji Mêrsîn wara firê bike çend sed kîlometrek in boç em ji nûkeyê ve nafirêkein. Fe bi şêweyekî giştî meselê delîvê belî delîveyeka geleka baş a hey bo şandê hikûmeta herêmê û em ji bîr nekein ev gor korbende jî salane dihête kirin. Di vê salê de em hindek fursa bi xwe îstîxlal bikein we planeka domdirêj jî me hebîtin bo salê dahatî jî ku em mifay bi xwe jê werbigrîn. Belê, Kak İbrahim gelekî spasî dî rewş bi vî awayî ye pêşveçûnên lez hene derfetên datî de me pêtir behsa vê yekê bikeyn. Mêvanê min li Dihukê birêz İbrahim Musa pisporê aborî.